Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 21 Kanûnê 2024 Şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Gudarên êşemê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Hewldana dagirkeran hate têkbirin. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên Artêşa Mîllî ya Sûriyê hewldan bikevin gundê Şakîro yê li rojhilatê Eyn Îsayê. Şervanên Meclîsa Leşkerî ya Reqayê di kêliyê de bersiv dan û çete reviyan. Bi rengekî hemwext çeteyan hewl da bikevin gundê Hîmayîdê ê girêdayî navçeya Silûk a Girê Spî. Şervanên Meclîsa Leşkerî ya Reqayê ev hewldan jî têk birin. Di vê navberê de dewleta Tirk a dagirker û çeteyên Artêşa Mîllî ya Sûriyê pira Qereqozax û gundê Şêxlera Jêrîn a Kobanê bi obusan bombebaran kir. Li Mêrdîn û Midyadê sersaxî ji malbatên Cîhan û Nazim re hat xwestin. Hevpîşeyên Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn serdana sersaxiyê li malbata Nazim Daştan a ku ji bo tedawiyê li navçeya Mêrdîn Artukluyê bûn û li malbata Cîhan Bîlgîn ya ku li Midyadê dijîn kirin. Rêveberên Medya Der, dem Partî, DBP û TJA'yê jî serdana her du malbatan kirin. Berê êvarê jî girseyê ku li ser sînorê Qamişloyê çalakiya nobetê pêk dianîn jî serdana malbatê kirin. Di serxweşiyê de ji bo kesên ku di tekoşîna azadî û demokrasiyê de jiyana xwe ji dest dane rêz hat girtin. Hevseroka Şaredariya Bajarê Mezin a Mêrdînê Devrîm Demîr, Parlamentera dem Partiyê ya Mêrdînê Bêrîtan Güneş Altin û Parlamentera dem Partiyê ya Colemêrgê Ozgur Bartin beşdarî sersaxiyê bûn. Ji bo Cîhan Bîlgîn li mala serxweşiyê ya Hacî Îsa ya li taxa Cumhuriyetê ya li navçeya Midyadê sersaxî hat danîn. Malbata Nazim Daştan jî ku niha li Mêrdînê ye, piştî serdanên li Mêrdînê, sibê wê li mala serxweşiyê ya li taxa Firatê ya li navçeya Agirî Giyadînê wê serxweşiyê qebûl bike. Gudarên hêja ji bo endamê niha jî endamê dîwana KCDK'ê Murat Ceylan bi me re ye ser bi riya telefonê. Birêz Murat dem baş. Dem baş. Belê everê Murat tu bi xêr hatî weşana radyoya Dengê Gel. Hevalê Murat Ceylan wê hesabê du komkujiyên Parîsê wê bê pirsîn. Çawa ku tê zanîn di rojevê de ye li Rojava disa di ser heman kevne şopiyê du hevalên rojnamevan hatin qetilkirin di rojeva Kurdan e û tekoşîn û berxwedan li Rojava bi awayekî seferberiyê bi pêşengiya YPG û YPJ'ê berdewam dike. Neyê qanûna 2013 an Sakîne Cansiz, Fîdan Dogan û Leyla Şêlemez Dîsan heman demê de 23 qanûnê de Evîn Goyî, Mîr Perwer û Abdurrahman Qizil hatin qetilkirin. Wek KCDK'ê wê hesabê van komkujiyan di salvegerê de were pirsîn. Di vê derheqê de amadekarî çi ne, agahî û înformasyonê di vê agahî di vê derheqê de em ji te bigirin kerem bikin. Belê do wek we got Heval Cîhan û heval Nîzam hatin qetilkirin. Ez ji kedkarên çapemeniya azad re sersaxî dixwazim û di salvegera komkujiyên Parîsê de di şexsiyeta heval Sara, heval Rojbîn, heval Ronahî de Em 2013 nehê çele li Parîsê hatin qetilkirin. Di dehemîn salvegera komkujiya Parîsê a yekemîn de di şexsiyeta heval Evîn, heval Mîr, heval Abdurrahman de dîsa li Parîsê em hatin qetilkirin. Yanî wek ev komkujî komkujiya yekemîn. Em zanin yanî destpêka wê de hevdûtin amadekariyê wek hevdûtina bi Rêber Apo re hebû. Yanî ew êrîş wek ku Rêber Apo jî tarîf kir li hemberî Rêber Apo, li hemberî fikra Rêber Apo, li hemberî xeta jina azad hatibû kirin û ew konsept Xwestin tekoşîna azadiyê destê wê lewaz bikin, dixwestin tirs û xof çêkin. Lê hetenî komkujiya duyemîn jî gelê me bi taybetî li Parîsê, li hemû Ewropa, li Fransa û li hemû her çar aliyê Kurdistanê Em karin bêjin bi hezara Sakîne, Rojbîn, Ronahî navê zarokê xwe kirin navê şehîdan û bi hezara jî bi hezara jî kes li ser şopa Sakîne, Rojbîn, Ronahî tevlî tevlî refên tekoşîna azadiyê bûn. Ê di dehemîn salvegera vê komkujiyê jî de bêdengiya û bêedaletiya dewleta Fransa yanî bi rastî merev fehm nake şiklikî dewletikî bi vî şiklî deh sala sirra dewletê û wek kujer bi şiklikî Şayîbe bê kuştin. Hetenî nehat kuştin jî em dibê kuştin bi rastî em bi zanebûnî dibêjin. Ji ber ku heta nemir kujer ew doz dest pê nekir li benda wê em tahlûq kirin tahlûq kirin encam de hat hat kuştin û xwestin ser bigirin. Lê berdewam dike û lê di komkujiya Parîsê a duyemî jî de şikil hatin guhertin bi şiklekî nû wek bi şiklekî kujerî ku îşte nijadperest e. Lê me wê çaxê jî bang kir ku û gelê me bi sekna xwe jî banga dewleta Fransa kir ku yanî li Fransa gelê Fransa ji çep Gir heta rastgir, ji lîberal hetanî kapîtalîst, ji ji yan ji kesên femînîst, ji kesê li hemberî em bêjin xeta jina azad, hemû hema û tu li Fransa kê bêjî kesên xerab û baş hemû xwe deyndarê gelê Kurd dibînin, tu kes li hemberî Kurda tune wek gelê Fransa Xwe deyndar dibînin, ê wê çaxê gelê me jî bi rastî layîqî berxwedana Evîn Goyî û awaza Mîr û sekna welatparêziya Abdurrahman seknik nîşan dan. Lê hîn jî bi rastî dewleta Fransa tê de israr dike. Di sira dewleta li ser komkujiya Parîsê a yekemîn dewam dike û israra dewleta Fransa ku Komkujiya Parîsê a duyemîn kirê ku ku şiklekî wek nijadperestî kiriye. Lê em em jî zanin û raya giştî di a Fransa jî baş zane, dostê me jî baş zanin û ku ev her du komkujî jî şiklekî terorî hatine kirine û li pişt wê dagirkerên ku ku îro li ser axa Kurdistanê komkujiya dikin wan kiriye û lê dewleta Fransa ji ber berjewendiyê xwe yan jî grûbik bi rastî grûbik kûr di nav dewleta Fransa de destûr nade viya ji ber ku siyasetmedar, partiyên siyasî, senatorên wan, şaredarên wan hevahî li hemberî van komkujiya sekna xwe nîşan dan lê ez dibêjim şiklikî Gladio ku çawa di hêzên ku di komployê de cê xwe girtin, hêzên ku di polîtîkayên krîmînalîzasyonê de ji do not û siyad heta îro cê xwe girtin û ew hêzê ku îro esareta ser Rêber Apo berdewam dikin, tecrîtê berdewam dikin, hêzên ku îro li Rojava komkujiya berdewam dikin û gefa li Kurda dixwin, ew hêz Ev komkujî kirin û dixwazin jî vî şiklî ser bigirin û ev hêz do me dît yanî ew hêz li li Rojavayê Kurdistanê din rojnamevanên çapemeniya azad qetil kirin lê di alîkî jî li Almanya di nav gelên Alman sivîl de komkujî kirin lê wan hêza Berê jî li Parîsê di Bataclanê de, Nîsê, li Charlie Hebdo komkujî kiribûn. Lê tola wan, tola wan Evîn Goyî hilanîbû. Lê mixabin dîrokê jî wisa nivîsî ku dewleta Fransa. Wek bersiva Evîn Goyî jî wisa xelat kir, dîrokê jî wisa nivîsand. Lê em viya ji bîr nakin, dîrok jî ji bîr nake. Em li ser şopa şehîdên xwe, li ser felsefeya Rêber Apo, li ser berxwedana tekoşîna azadiyê em ê armanca şehîda sonda me em ê pêk bînin, em ê hesab bipirsin. Belê. Hevalê Murat te weka giştî te ev kavê şîrove kir rewşa alî siyasî de hêzên dagirker û plan û qetilkirinê de. Lê weka ku yanê her çiqasî tê zanîn jî lê hiqûqê gorî hiqûqa wan li gorî hiqûqa Ewropayê niha bi kurtasî be jî eger tu bikanî rewşa hiqûqî yanê hatiye girtin çawa ye tu wisa bîra bi kurtasî bîra guhdarê me bixî yek jî plan û û çalakiyê we wê çawa pêş bikevin tu wî alî de gotinê xwe bêjî kerem ke. Yanî aliyê hiqûqî de çend hewldanên wan çêbûn ji bo ku bigirin a komkujiya Parîsa yekemîn de carekê girtin lê dîsê Yanî bi hewldanên vê dirê saziyê me Ewropa jî û hiqûqnasa û dostên me bi rastî dîsa doz vebû Parîsa yekemîn de. Lê a din jî lê a duyemîn jî em em texmîn dikin, em hêvî dikin wisa nebe lê em texmîn dikin ku ji bo ew kujer jî bimire û ser bigirin. Yanî heta niha hîn heta vê deqê jî hîn ti Ti doz dest pê nekiriye lêkolîn dibêjin em di berdewam dikin ew dikin yanî vî şiklî hinekî dixwazin dirêj bikin dixwazin bi vî şiklî berdewam bikin dixwazin ji bîr bikin lê yanî di aliyê ji ber ku komkujiyên ne hiqûqî yên ne çerçewa hiqûqê de nêzîkbûnîk heye komkujiyên siyasî hatine kirin em jî Em jî di wê çerçevê de nêzîk dibin. Em alîkî de hiqûqî ama alîkî aliyê civakî, aliyê siyasî de em dişopînin û em li ji bo hesabpirsînê bi rastî em berdewam dikin. Ji ber ku min wek ku min got ev Nêzîkbûna eyn wek nêzîkbûniya dewletên dagirker hêzên hegemonomîk hişmendiya Lozanê li ser gelê Kurd berdewam dike. Li wek ku dibêjin Kurd heye lê zimanê wî tune, Kurd heye lê tekoşîna wî tune. Yanî bi şiklekî wisa dixwazin Kurda ew sekna wan, tekoşîna wan beravajo bikin. Lîstokên Osmanî û dewletên Ewropa bi rastî jî hinek dewlet hîn jî ji bi hişmendiya Lozanê Berdewam dikin lê îsal îsal dirûşmeya me bi tevahî yanî kujer diyar e Fransa çima bêdeng e wek dirûşmeya giştî li hemberî her du komkujiya bi vî şiklî ye. Yanî programa me yekemîn 20 û sisiyê kanûnê saet di Di deh û nîva de em li ber Komela Kurd a Ahmet Qeya cihê ku heval Evîn, heval Mîr û heval Abdurrahman hatî qetilkirin. Em li wir dicivin saet di 11 û 37 deqa de ji cihê ku wê dema ku hatine qetilkirin. Em biranînekê çêdikin bi tevahî hevalê xwe, dostê xwe re. Û piştî wê jî saet di 18 de yanî saet di şeşê Ewropa de ê êvarî bi dostên me em bêjin hiqûqnasa û şaredariya Parîsa mezin û şaredariya Parîsa dehemîn de û gelek dostan re wê dîsa li wira programek wek kursîkê kesên ku Hêzên ku siyasetmedarê ku li Parîsê hatibûn qetilkirin berî Kurda ew wek tamula wek gelek cude wek em bêjin li Parîsê gelek gel hatibûn qetilkirin. Wek em ê Katalan hene, kesên Baskê hene, em wek Cezayirî hene. Yanî gelek wela hêz û gelên ku hatine qetilkirin ew tevlîbûna wan ê çêbibe. Kurdistanî jî weka Nehê çele. Belê Murat, Kurdistanî jî mebesta te bi girseyî bi meş û mîtîngê wê pêk werin ne van programa tu behs dikî. Biranîna 23 mehê yanî Gelê me yê Parîs û derdora Parîsê yê tevlî bibe û dostên me. Nehê çele jî saet di 11 de. Em li ber cihê komkujiya duyemîn ber Komela Ahmet Qeya dicivin saet di 11 de. Em dimeşin ber Bûroya Enformasyona Kurdistanê cihê ku hevalê me nehê çele de hatibûn qetilkirin. O yazdê çile de yazdê çile bi tevahî tevlîbûna Ewropa Gelê me Ewropa dostê me wê meşik girseyî bê çêkirin. Di her her alî de amadekarî hatine kirin. Û nehê çele jî min ya bêjim nehê çele dîsa êvarî li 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 şaredariya Parîsa diha Hiqûqnasên ên Ewropayê tevlî bibin Baroya Parîsê û hiqûqnasên em bêjin ku di vê dozê dişopînin di destpêkê de wê bi wan re wek panelek bê çêkirin. Lê esasî esasî hesabpirsîna me yazdê mehê yanî yazdê çilê bi tevahî gelê me Ewropa û dostên me ê tevlî bibin. Bi rastî em bi sedhezara em hêvî dikin ku gelê me ê tevlî bibe. Ji ber ku ji ber ku îro ev komkujî hêza ku ev komkujî kir û tê de israr dikin bi vê zîhniyetê israr dikin di hişmendiya Lozanê de israr dikin. Kesên ku îro li hemberî tecrîtê ew zîhnet berdewam dike, li esaretê de israr dike û tunebûna Kurda ji xwe re kirine sondek. Ji ber wê îro sekna gelê me yê Kurd di yazdehê çile de wê bibe bersiv li hemberî li hemberî dijminên Kurda, li hemberî komplogera, li hemberî hevkarên dijminên Kurda wê bibe seknek, a dinê jî wê bibe silavek ji şehîda re, ji armanca şehîda re, wê bibe bersiva silava Rêber Apo, ê bibe bersiva ew silavek ji berxwedêrên Rojava û ji gerîlayên Kurdistanê ji hemû rêhevalên me ku zindana li ber xwe didin, ê ji bona wan jî bibe seknek. Ji ber wê yazdeh mehê em ji niha de bang dikin ku gelê me seferber bibe û wê rojê bikin roja armanca şehîda, bikin roja berxwedanê û serhildanê. Belê gelek spas hevalê Murad. Ji xwe çawa wek we jî got ji xwe Kurdistanî û kevneşopiya ku Sakîne û Evînan pêşengiya wê dikirin îro çawa we jî tarîf kir Rojava jî hemberî hêzên dagirker berxwedan û seferberî dewam dike. Kurdistanî wê tu carî berova ji hiqûqa wan Kurdistanî û berxwedana Kurdistanîyan tu caran neyê ji bîrkirin û nede ji bîrkirin. Em gelek spas dikin ji bo agahiyên we hevalê Murad. Silav û rêz ji bo keda we. Silav û rêz dem baş. Belê guhdarên hêja em nûçeyê xwe berdewam dikin. Şêniyên gundên Kobanê xwedî li banga Qesedê derketin. Li Rojavayê Kurdistanê piştî Hêzên Sûriyeya Demokratîk banga seferberiyê kir, gel ket nava amadekariyan. Di çarçoveya bersivdana banga Qesedê de şêniyên gundên bajarê Kobanê ragihandin ku ji bo parastina Kobanê ew amade ne. Destpêkê gundê Qermox ragihand ku wan Tugaya Şehîd Siyamend ku ji sed şervanên pispor pêk tê ava kirine. Doh jî mêr û jinên gundê Bexdik û Îdaniyê ragihandin ku ew ji bo parastina bajarên xwe amade ne çekan rakin. Beriya çend rojan jî ciwanên bajarê Kobanê xwedî banga Qesedê derketin û li kêleka şervanan li eniya şer de cih girtin. Ciwanan bang li ciwanên hemû pêkhateyan kir ku ji bo parastina herêmê rabin ser xwe. Şêniyên Reqayê sersaxî dan malbatê heft şehîdan. Şêniyên Kantona Reqayê sersaxî da malbatên heft şehîdên Qesedê, hêzên xweparastin û hêzên ewlekariya hundirîn û soza şopandina riya şehîdan nû kir. Di merasîma sersaxiyê de li ser navê Meclisa Malbatên Şehîdan Îbrahîm El Hemdo sersaxî da malbatên şehîdan û diyar kir ku li hemberî êrişên dijmin û parastina xakê pêwîstî bi yekitiyê heye. Merasîm bi sloganên Şehîd namirin bi dawî bû. Serokê Eşîra Erebiya ya Kurd Hec Emîn Hecî Xelîl bang li hemû partî û aliyên siyasî yên Kurd kir ku banga gel a Yekitiya Neteweyî bibersivînin. Wellahî ji Kurdan tê xwestin yekîtî, yekîtiya xwe bikin û bi serbilindayî û bi însanetî û bi camêrî û bi exlaqekî xweşik herin di berlemanê wan de rûnin, bi wan re biştexilin û bê em şirîkeyê we vî welatî ne û em jî cuz'ek ji vî welatî ne, ji qedîm zeman de, ji bav û kala de em di vir de ne, em heqî me heye, em jî heqê xwe dixwazin, bê çi ji me re bikeve li gorî qanûn û şer'eyê dewleta çi ji me re bikeve em dawa vî heqî dikin, em zêde nakin, em dawa zêde nakin, em vê dawê dikin. Ka bê çi ji me re dikin, em dawa heqê xwe dikin. Dixwazim Kurd li vê dê bibine yek û her ne vê dê destê xwe bidine hevdû û bi biratî û bi axatî û bi însanetî pev re biştexilin li wê dê yek bin. Ne ku bêjin hinek dibêjin dibê bilanê xîlafatê xwe deyne cenebekê heta here bin wextê xîlafata bêhne bêhne ser wê erdê te fêm kir û herin li wê dê wê xeberê wayî ne xweş bin wê li wê dê feşilin. Divê li vê dê xîlafê xwe hel bikin û destê xwe bikine hevdû de û bi însanetî û bi exlaqkî herin. Heger ew neçin û ew vê tiştî nekin, çû piştî sed salî dîtir weke Tifaqiya Sayîk Spîko em razin heta sed salî dî piştî sed salî dî nûka belkî em dawa heqî bikin. Nexwe heq ji me re nema û cuda me nema di Sûrî de. Wextê nebine yek. Ev ne ji mesalihê Tirka ye ne û ji mesalihê her kesî ye. Ne cihê Tirka tenê. Ji mesalihê Fursa ye, ji mesalihê Ereba ye, ji mesalihê her kesî ye ku Kurd nebine yek. Ji ber ku wextê bibine yek wê hêzeke mezin bin. Lê wextê nebine yek bi Xwedê yek ji we nagê tu heqî bi tiştekî nakî. Hadî Amîrî êrişên dewleta Tirk şermezar kir. Serokê Rêxistina Bedir Hadî Amîrî derbarê êrişên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Başûrê Kurdistan û Iraqê li ser hesabê xwe yê X'ê peyamek belav kir. Hadî Amîrî di peyama xwe de êrişên dewleta Tirk yên li ser xaka Iraqê bi tundî şermizar kir û got, Ev êriş nayên pejirandin û binpêkirina serweriya Iraqê ye. Ez bang li hikûmeta Iraqê dikim ji bo dawî li van êrişan bîne demek ji ya din zûtir gavan bavêje. Ev êrişane li ser jiyana rojane ya xelkê û çavkaniya Iraqê dibin gef. Malpera înternetê ya Yenî Yaşamê hat astengkirin. Malpera înternetê ya rojnameya rojane Yenî Yaşamê cara heftan hat astengkirin. Li gorî biryara di malpera Saziya Agahiyên Teknolojiyê û Ragihandinê bîk bîk de, malper ji aliyê Dadgeha Cezayê ya Sulhê ya Duduyan ya Amedê ve hat astengkirin. Heman dadgeriyê di nozdehê Kanûnê de jî biryara astengkirina malpera rojnameyê dabû. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş. Evro payîze bile weylê lê weylê Dîsa payîze bile weylê wey zalim. Baranek barî bile weylê lê weylê Reşandin gêze bile weylê wey zalim. Baranek barî bile weylê lê weylê Reşandin gêze bile weylê wey zalim. Bejna keçikê bile weylê lê weylê Çenda ezîze bile weylê wey zalim. Bejna keçikê bile weylê lê weylê Çenda ezîze bile weylê wey zalim. Evro buhar e bile weylê lê weylê Dîsa buhar e bile weylê wey zalim. Evro buhar e bile weylê lê weylê Dîsa buhar e bile weylê wey Qazi yarım gürey husni le gulşen berdewa Roye gul xari xemi ser ta beqader kirdewa Arzi yarım gürey husni le gulşen berdewa Roye gul xari xemi ser ta beqader kirdewa Giriye وزارم لەگەڵ بولبول قیاسی ناکرێ بۆیە تا مردن دەناڵم من بە ئێش و دەردەوە گریە و زاریم لەگەڵ بولبول قیاسی ناکرێ چونکە تا مردن دەناڵم من بە ئێش و دەردەوە. قاسدێ گەر بێ لە تۆ بێنی سەلام و بێتەلام شێری کەوشی مەز دەکەم قوربان بە تۆ زوو گردەوە قاسدێ گەر بێ لە تۆ بێنی سەلام و بێتەلام شێری کەوشی مەز دەکەم قوربان بە تۆ زوو گردەوە پێشی زامن وا لە بەینی عالەما مەعلوم بووە گەر لە خوێنی چاوەکان و گەر لە ڕەنجی زەردەوە پێشی زامن وا لە بەینی عالەما مەعلوم بووە گەر لە خوێنی چاوەکان و گەر لە ڕەنجی زەردەوە. دەردی من بەو چاوی بیمارت ئەگەر دەرمان نەکەی چون بە ئومێدی شیفا بم لەو دڵەی وەک بەردەوە دەردی من بەو چاوی بیمارت ئەگەر دەرمان نەکەی چون بە ئومێدی شیفا بم لەو دڵەی وەک بەردەوە گەر بڵێن سافی لە عەشقی لەیلەکەی شوێی جێگەیە تۆ بڵێ مەجنون سیفەت ڕێی وا لە چۆل و قەردەوە گەر بڵێن سافی لە عەشقی لەیلەکەی شوێی جێگەیە تۆ بڵێ مەجنون سیفەت ڕێی وا لە چۆل و قەردەوە ئارزی یارم گرۆی حوسنی لە گوڵشەن بردەوە بۆیە گوڵخاری خەمی سەردا بە پا دەکردەوە ئارزی یارم گرۆی حوسنی لە گوڵشەن بردەوە بۆیە گوڵخاری خەمی سەردا بە پا دەکردەوە گیری ئەو زاریم. لەگەڵ بولبول قیاسی ناکرێ چونکە تا مردن. Ji Çiyayên Azad Dembaş guhdarvanên me îro bi xelekeke nû ji bernameyê Birdoziya Rêbertî em were ne. Di xeleka me ya îro de em ê bi hev re ji perspektîfên Rêber Apo, Jineolojî dikare bibe derçûneke bingehîn godar bikin. Em ê vê perspektîfa Rêber Apo weke çar beşan bi we re parve bikin. Di xeleka me ya îro de em ê beşa yekemîn bi we re parve bikin. Kerem kin. Jineolojî dikare bibe derçûneke bingehîn. Rêber Apo. Yek zanista li dora jinê were pêşde birin, wê bibe gava pêşiya ber bi sosyolojiya rast ve avêtin. Mirov fêm bike dikare bijî, mirov dijî ji bo fêm bike. Ez yeqîn nakim ku şîroveyekî din a gerdûnê hebe. Her çiqas zehmet be ku maneya mutleq di warê pêkhatinê de nêzî nemimkûniyê be jî, ez li ser a xwe me ku ya jiyanê dimeşîne rastî bi xwe ye. Tu hêz bi qasî hêza maneyê bi hêz nîne yan jî li hemberî maneyê ji xwe nîşandanên sêxte û pê ve tiştekî din nînin. Li cihekî ku mane nebe behsa jiyanê nayê kirin. Tabî heke em danûstandina bêhnê wek jiyanê nehesibînin. Spinoza gotibû fêmkirin azadî ye. Ji derveyî wê ez jî bawer nakim ku azadî hebe. Qasî ku ez fêm dikim, azadbûna min ji bo jiyanê hêza herî mezin e. Li gorî felsefeya me, têderxistina ji maneya di çavê hespekî de heta ji hevderxistina maneya di dengê çivîkekê de jiyanê yekpar hîs dike. Felsefeya me ew çend mane barkirî ye, bi rêz û hurmeta ji zanyarê pîr dest pê dike, hewl dide ji lêgerîna di çavê keçekî ciwan a mîna xezalekê bizdonekî de bersivê bibîne. Ji xwe têgihîştinekî seksualîteyê ya ji qirkirinê xirabtir heye. Di encama vê têgihîştinê de cehaleta mezin di çêkirina zarokan de heye. Felsefeya me zanistekî welê dike bingehê xwe ku sedemên vê cehaletî yên di mirov û sîstemên hegemonîk de hûr dikole û hewl dide xelekên beridandinê tevan di xwe de ji hev derxe û çareser bike. Di xwezaya civakî de ango di gerdûnê de di madeyê de Kombûnekî gelekî pêşketî ya maneyê heye. Sîstem, avahî, endam û komên civakî bi xwe wekî mane têne diyarkirin. Civakên maneya xwe herî baş tînin ziman bi gotin û avahî dikin. Weke civakên herî pêşketî têne terîfkirin. Ev civakên asta wan a azadiyê pêşketî ne. Civakên azad ew civak in xwe pir baş bi mane dikin, tînin ziman, didin axaftin û li gorî pêdîviyan piralî xwe ava dikin. Civakên ji azadiyê mehrûm û bêpar jî civakên welê ne. Berovajî nekarîne zimanê xwe pêş de bibin, eşkere bidin axaftin û xwe pir alî ava bikin. Di çarçoveya vê tarîfê de, tevahiya serdeman girtina dest a pêşketina heqîqet û maneya civakî, cewherê zanista civakî ye. Ji ber ku heqîqet di bingeha xwe de tevahiya serdeman, rewşa manedariya civakî ya di serwextbûna mirov de gihîştiye, îfade dike. Bi rêyên mîtolojîk, dînî, felsefî, hunerî û zanistî xwe îfade kirin û ji bo xebata di wî warî de em dikarin lêkolîna heqîqetê û anîna wê ya ziman bibêjin. Civak bi tenê ji heqîqetan nehatine hûnandin, di heman demê de hêza diyarkirinê ne. Civaka ku nikare bi heqîqeta xwe diyar bike, ketiye rewşa herî giran a koletiyê, asîmîlasyon û qirkirinê. Bi awayekî maneya vê jî rewşa qûtbûna ji hebûnê û dest berdana ji rastîbûnê ye. Civakek û heta ferdek wexta heqîqeta xwe nebe, Ew civak û ferd hatine bêmanekirin, bûne hebûnên welê ku nasnameya xwe ji dest dane û di nava heqîqetên subjeyên din de heliyane, ji vê jî wêdetir bûne hebûnên maneya xwe nemane. Di vê çarçoveyê de di navbera mane û heqîqetê de têkiliyekî xurt heye. Mane bi awayekî potansiyela heqîqetê ye. Ev potansiyel çiqasî were ziman, bi awayekî azad bipeyive û were avakirin, Wê bikî ji rewşa jê re heqîqet tê gotin. Zanistên civakî yên dixwazin bi têgihîştina zanistên pozîtîvîst ango bi paradîgmaya wê ve pêş de bibin, bi temamî astê bûne. Nexwe em dikarin diyardeya metînkarî û şer a ev çend mezin bûye rave bikin. Nabe ku zanyarek herî kêm bi qasî alimekî dînî û ehlaqparêzekî berpirsyar nebe. Eger zanist ji mîtolojî, dîn û felsefeyê zêdetir xwediyê hêza maneyê ye û tevî ku şoreşa xwe Di sedsala hevdehan de kiriye û serketina xwe îlan kiriye, çima nikaribû vê serdestiya xwe li hember diyardeya şer û metînkariya nedîtî nîşan bide? Mirov dikare di desthilatdarabûyîna zanistê de vê yekê weke sedem nîşan bide. Zanista bibe desthilatdar, azadiya xwe ji dest dide. Li gorî min zirara herî mezin a kapîtalîzmê di tunekirina tarîfa jiyanê de ye. Ji vê jî wêdetir bêbextî û xiyaneta herî mezin bi têkiliya jiyanê ya bi civak û hawîrdorê re kiriye. Hêmin di vê de sîstema şaristaniyê ya li pişta wê bi qasî wê berpirsyar e. Tê gotin em di dema herî bihêz a zanist û ragihandinê de ne. Lê tevî vê pêşketina awarteya zanistê, gelekî seyr e ku zanist hê jî nikare jiyan û çarçeveya wê ya civakî terîf bike. Naxwe divê mirov bipirse, zanista çi û zanist ji bo kê? Çiqasî bersiva van pirsan were dayîn, ewqasî wê baş were femkirin ka çima zanyarên civakî bersivê nadin pirsa bingehîn a weke Jiyan çi ye û têkiliya wê bi civakê re çawa ye? Dibe ku ev pirs gelekî besit xuya bikin. Lê hebûna jê re mirov tê gotin bi. bi qasî jiyana xwe manedar e. Piştî ku ev jî nehat fêmkirin ma çi qîmeta mirov heye. Di vê rewşê de belkî veguhere mexlûqekê ku ji heywanekê heta ji jiyana nebatekî bêqîmettir be. Mirovatiyekê maneya xwe, heqîqeta xwe nizanibe yan jî nîne yan jî hebe jî bi awayekî herî rezîl û herî hov heye. Kapîtalîzmê zanist pêş de nebir, bi kar anî. Bikaranîna zanistê ji aliyê ehlaqî ve ne bi tenê rê li ber rewşên xirab vedike, di heman demê de gelek Hîroşîmayan çêdike. Jiyanekê manedar diqedîne. Jiyana medyatîk û simûlasyon gelek serketina zanistê ye, yan jî manewindakirina jiyanê ye. Ez li vir qala keşfên teknolojîk û zanistî nakim. Ez li vir hewl didim rave bikim ku weke dînê zanistê pozîtîvîzm, zanist nîne. Heta ku mirov xwe ji hukimraniya zanistî ya pozîtîvîzmê xilas neke, di serî de ya dewlet-neteweyê, xilasbûna ji tu hukimraniya desthilatdariyê ne mimkun e. Di serdema me de pozîtîvîzm dînê rastî yê putperestiyê ye. Qeyrana zanista bi navenda şaristaniya Ewropa bûnyewî ye. Bi pêşketinên di heyamên destpêkê yên şaristaniyê re pêwendîdar e. Navendîbûyîna zanistê li perestgehê tê wateyê yekparabûyîna wê bi desthilatdariyê re. Bi hejmareke zêde nimûne hene ku îspat dikin zanistên di şaristaniyên Misir û Sumer de bûne parçeyên ji veneqetîn ên desthilatiyê. Keşîşî ku zanistê berhev dikir ji xwe di şûngeha hevparê tewrê girîng ê desthilatiyê de bû. Lê di rastî de pêkhateyê zanista di serdema neolîtîk de cewaz bû. Zanîna jinê ya li ser nebatan belkî ji hîmê biyolojî û bijîşkiyê ango tibê bû. Wekî din çavnêriyên wê li ser demsalan û mehan hesabê derxist holê. Dikare pir bi hêsanî were şîrovekirin ku pratîkên jiyanî yên bi hezaran salan ên komcivakên çandinî û gundan Gêncîne ango xezînê yekê mezin a zanînê ango ya agahiyê derxistiye holê. Lê heyama şaristaniyê van zanîna komî ser hev kir û wan kir parçeyekî desthilatiyê. Li vê derê veguheraneke wesfînî di wateya neyînde hatiye jiyîn. Eger em zanistê wekî şîroveyê pêşket ya maneyê bi nav bikin, em ê ev çend bi lez yekbûna wê bi desthilatdariyê re yan li ser navê zanistê weke têkçûnê yan jî em ê weke pirsgirêkeke cidî ya binavkirina zanistê fêm bikin. Ji vir encama divê em derxin ew e ku Zanist hewcedarê şîroveyekî nû ya maneyê ye. Zanist hewcedariya xwe bi şoreşeke nû ya paradîgmatîk heye. Neçar e ku zanista were pêşxistin, berî her tiştî dive weke zanista civakî were rêkûpêkkirin. Divê zanista civakî weke banû ango qiralîça ya dayik a tevahiya zanistan were pejirandin. Ne zanistên din ên di derbarê xwezaya yekemîn de ango fîzîk, astronomî, kîmya û biyolojî û ne jî zanîn û zanistên din ên beşerî ango wêje, felsefe, huner, aborî û wekî vana qet nikarin pêşengî bikin û giredana watedar bi rastiyê re çêbikin. Ev her du qat tenê dema giredana xwe bi zanista civakî re bi rengekî serkeftî çêbikin wê demê dikarin para xwe ji rastiyê bigirin. Zanîn û zanist di civakên dijber ên berî û heyama şaristaniyê de parçeyek ji civakê ahlaqî û polîtîk bûn. Ta ku berjewendiyên jiyanî yên civakê pêwîst nedikir, gengaz nedibû ku zanist bi cûreyekî dîtir bihata bikaranîn. Yekane armanca zanîn û zanistê, Tenê dikaribû ew bûya ku heyîna civakê bihata domandin, parastin û xwedîkirin. Mirov nedikarî hizirî ba ku armancekê wan a dîtir hebûya. Lê şaristanî vê rewşê ji kokê ve guherand. Yekdestiya xwe li ser zanîn û zanistê saz kir û bi vî rengî wan ji civakê qut kir. Dema civak ji zanîn û zanistê bê par hate hiştin, hêzên desthilatî û dewletê bi zanîn û zanistê heya bêjî bi hêz bûn. Wan kesên ku zanînê hildiberandin û diguhastin bi xanedaniyan û sereyan girê dan û bi vî rengî yekdestiya xwe saxlem kirin. Bi vî awayî qutkirina bi kok a zanist ji civakê û bi taybet jî ji jinê, dihat wateya qutkirina herî wisa girêdana wê ya bi jiyanê û jingehê re jî. Di heman demê de qutbûna bi kok a girêdana zekaya analîtîk bi zekaya hestî re û mezinbûna berdewamî ya mesafeya di navbera wan de jî bi hev re pêş diket. Kengî mirov hewl bide pirsgirêkên civakî çareser bike, divê mirov hûr û kûr li ser diyardeya jinê bifikire. Ji bo hewldanên wekhevî û azadiya jiyanê jinê û ev yek divê hem bingehê rêbaza lêkolînê û hem jî bingehê hewldanên zanistî, ehlaqî û estetîk ên hevgirtî be. Rêbazekî lêkolînê ya ji rastiya jinê bêpar, tekoşîneke azadî û wekheviyê ya jinê nexe navenda xwe, nikare bigihêje heqîqetê, nikare azadî û wekheviyê pêk bîne. Divê jin wek kurtasiya sîstemê were dîtin û wisa were analîzkirin. Civaka kapîtalîst çawa lûtke û dewama civakên berê yên metînger e, jin jî bandora koletiyê ya wan hemû sîsteman li asta herî jor dijî. Eger em heta jina di cendereya metîngerî û zordestiya civaka dewletparêz û hiyerarşîk a herî kevin û dijwar de derbas bûyî û şêweyek dane fêm nekin, em nikarin civakê rast rave û tarîf bikin. Ji bo koletiya etnîk, netew û çînî rast were fêmkirin, hewceyê jin rast were tarîfkirin. Tevî ku tîr di çuval de hilnedihat jî, sosyolojiyê di daviya çaryek sedsala bîstemîn de hindek be jî li ser mijara jinê hewl da hin lekolînan bike. Tevgera femînîst karîbû hawîrdorê, şer, texrîbên xeternak ên îktîdarê, dîrok û karaktera cinsiyetparêz a serdest bide fikirandin.